Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Mûşê, li navçeya Gimgimê, li gundê Karapunqalê ne. Kerem bikin em bi hev re bikevin gundê Karapunqalê. Apo merheba çawa yî? Merheba ser çava hûn xêr hatin ser çava hatin. Ser û çav neyêşin em spasiya te dikin. Gelek sax bî navê te bi xêr? Navê min Xêredîn. Ser çavan apê Xêredîn em hatine me qesta te kiriye em dixwazin hinekê di behsa jiyana xwe ya vir ya gund bikî. Wele jiyana me ya gund te dûrî ma gundê me diyê. Em sade malçîtiyê dikin û çend sal e jî rê me dirbê me tunin em bindest in em perîşan in. Dewlet jî me mêze nekirî heta niha. Û Xwedê hez bike avan tiştê hanê û berin belkî em jê faydeyekî bibînin. Yani dûrma gundê me em bêjin xwediyê çivliga û çivçî milçî tune sade em heywan xwe dikin giş kelem û darê. Emrê me way biye 70 sal di vî gundê de dostan durtê de giş xirab bû giş guş bû kes nema em cardin gêrî hatin gundê xwe. Awalê dûrî me gundê me ev in. Heve ji ber çi koç kir? Ji ber destê dewletê me koç kir. Hal me xist û qorê dikin me koç kir. Çend çend sala hûn koçberiyê man hûn kengî de vegeriyane? 94 de em çûn. 94 şûn em teze vegeriyan hatin gundê xwe. Sê çar sala em derve ma hîn jî paşiyan miletê me li derve. Dema ku hewe koç kir hûn çoyê giş gundiyan hemûyan koç kir yan ava bû? Hemûyan kes gunda nema gund boş kirin. Malê gund şewitand û gund boş bû. Herê û herê. Be te got em ajala heywanan xweyî dikin. Hûn kîjan cura heywana xweyî dikin? Çere û av û ew ê wê çawa ne? Têrê dikin yan ne? Wele otlaxa me ji heywanan re têr dike. Kelem û darê wî û oltaxa wî heye. Pê îdare dibe. Feqet em bêjî îdara me ya bi erazî û non û cot û em bike û tişta jî tune. Giş ormane, gi dare, gi taşlixe tê diyê. Apo be ji bilî çera nava gund zozanê we jî hene ku hûn ajanên xwe heywanên xwe lê biçerînin. E hey. Navê zozanên we çi ne? Xamirpêt. Xamirpêt yê vî gundê me ye. E. Tek zozanekî gund heye. E e yek zozankî. Dûrî vê derê ye yan nêzîk e? Ewel pişt vî topê an da. Ji gund re nêzîk e pir dûr nîne. Be niha paz li zozan e yan nava gund e? Zozana jî heye li vira gund jî heye. Li her du cihê. Dema ku gundî pazê xwe dibin zozana giş bi hev re nabin? Em ki bi hev re dibin. Be giş here dewar tenê li vir dimîne. E. Dewar qet naçine zozana? Wele dewar degme naçin. Di gunda diçêrin. Em din teri zozana me yekî çi rol lûr dikin em car dadgerî tên gundê xwe. Dewara çima nabin zozana? Rê tune zehmetê kevirê taşlixê dewar nikare here. E. Çûna wa zehmet e ji bo wê hûn nabin. Erê wele. E. Ê baş e dawiyê de gotinê te hebin em hildin em hinekê biçine cem hevalên dî. Wele gotinê me em êşte re got hayê. Dûrma me halê me te dî rê û dirbê me tun in em perîşan in. Îca Xwedê hez ke belkî advî qalan de han û ji me re tişkî rêkî pêşiya me bixin ew ji Xwedê mezin e. Dibe nav em wî jî nizanin. E. Hûn ser çava hatine tekrar Xwedê ji we razî be. Gelek sax bî em spasiya te dikin spas bo parvekirinê te dem baş. Teşekkür dikim Xwedê ji we razî be hûn ser çava hatine. Xêrê Xwedê. Gelek sax bî spasiya te dikim. Apo tu çawa nî tu baş î inşallah. Xudan sax bin canê we sax be teşekkür dikim baş e îdare dibe bavo. Ez bi xwe jî bihara têm vira zivistana terim İzmirê mala min İzmirê û çaxê me vira gûş kir em çûn ya. Na zar û zêçê me li İzmirê ne. Wele heywan meywanê me jî tune ê min bi xwe tune ê min jî tune ê vî camêrê jî tune. Tu kî bi hev re tên dema ku. Bûka te bi hev re tê. Dema ku hûn tên hûn bi çi ve mijûl dibin te got heywan filan jî tune ne? Ne wele heywan meywanê me tune. Em tê ji xwe re ser heydê em tê ji xwe re digerin ter. Em ewlî te te nas jî bike navê te bi xêr? Navê me Hecî Xêredîn. Ser çavan apê Hecî Xêredîn. Çend sal e hûn tên û diçin? Va hema nêzîkî 32 sal e em çûne wir. Ve mala xwe hêj li vir heye dema ku hûn tên hûn di mala xwe bi xwe de dimînin an cem mirovên xwe? Mala me heye. Mala me heye. Mala me xweş e. Bi jiyana li vir te li te xweş tê yan ya Îzmîrê? Wele a vira xweş tê. A gund xweş tê. Erê wele. Zarokê te bi te re nayên? Na. Zarok zewicîn her kes xwe re çûne. Ka kî me re tê? Tu û hevala xwe tenê mane? Ez û hevala xwe tenê mane wele were. Erê wele. Erê wele ez hevala xwe tenê mane. Hevala wî ev pê re be dinya gi pê re ya. Çi dibêje? Erê wele ka em bêjin çi başqe ba. Na çi dibêje? Ava. Dibê hevala wî pê re be dinya gi pê re ye. Wisa ye. Eynî wer dibêje. Erê. Bi te jî wisa ye. Ev bi min jî wisa ye. Wele heval tenê me ji xwe em yaşamış daw. Wa wisa ye loma me wisa. Baş e îşallah hûn her tim bi hev re wisa bi keyfxweşî derbas bikin bidomînin. Hem ji xwe dara, hem ji xwe dara. Em niha baş in şikir yanî. Ê baş e apo, baş e hecî. Ez hinekê biçime cem heciyên dî jî. Gelek sax be em spasiya te dikin her hebî. Her hebî bav jî her hebin. Hecî çawa nî tu baş î? Ja ew jî bi xêr hatine, ser çavê me re hatine. Ser û çav neyşin em spasiya te. Zaf memnûn bû. Pir kêfa me hat. Û îca dilxwaziya we jî çi ye ji me re bijî em jî cihava we bidin. Em di gundan e hewa wî xweş e. Ara cînara xwe xwe jî baş e silametî ye tiştekî tune. Ê me xwe jî pek li vira nas kirin. Em di meha çara de têne heyanê meha deha Em tenê Îzmîrî sê şameyê xwe wî dest kef tekrar carê tê got got xweş e. Me zar û mezin kirin, me zewicandin, bûk me ew kirin û îro gişta pişta xwe veda kir em tenê mane. Çima hûn têne vêrê dîsa hûn bi hevdû re ne, hûn berhev bûne, hûn li gundê xwe zivirîne. Zar mane hûn dikarin zara jî bînin hûn nakin dilê xwe. Kuda îşte te her perê dinyayê kud bi kêfa wî ye. Gundê me re axa me re ye. Topraxê me re axa me re ye. Ev ya nayê bîrwakirinê heyata. Hal wê derê sada zêr û zîva bide te jî xêra û tune ama tu hatî gundê te gundê xwe gundê te ji te re fena zêr e. Wilo wekî tiştekî tu ew ser çavê me re hatin ser serê me re hatine. Ser û çav neyşin. Heya vera ê li me sêr jî dike em jî silavê xwe ji gişta re dişînin. Û ser çavê me ser serê me re hatine. Em jî nasne te pir keyfxweş bûn em spasiya te dikin. Ez in hem biçime cem apê xwe yê dî. Ser çavê me ser serê me re hatine. Xwedê şixula we jî rast bîne û her hebin û her hebin. Hûn jî her hebin her bijîn. Spasiya te dikim. Merheba ji te re jî silav û rêz. Tu ji xêr hatî ser çava hatî. Baş in bî ser û çav neyşin. Gelek sax bî em baş in hûn jî baş in. Baş in sax bî spas dikim rind in derbaziyê. Hûn ji va hatine vira Qere Pungalê. Ser çava re hatine. Hûn dikarin manzara ta gund jî bikişînin. Ava ji dikeve Sêrt TV millet jî lê sêr dike. Manzara wî jî rind e. Lê mêze kin golê Xamilpêtê jî hene. Hûn dikarin wan jî bikişînin lê mêze kin. Ji xwe way rûspiya heciya çi gotiye giş derbas bîye bandê de. Selam û rêzê xwe ji we re dibêjim. Em ewlikê navê te hîn bibin. Navê me Emrullah. Serçavan apê Emrullah. Dema ku hûn hane gund, gund ava bûye yan we bi xwe ava kiriye? Na, berê gund ava bûye. Berê ava bûye. Berî vê xelkê nihe tê de kîj milet tê de bû? Ê wele miletê ana çi bûye pê kalik û bav ew bûne giş tê de bûne. Ê wê çaxê dewr derbas bûye xweş bûye. Ana jî xweş e ana mile jî hev re baş e. Yê çima mile jî derbasî ye rind e. Mile giş bela bûye ketî kolana. Her der wer bûye. Yekî were ji bi misafirî tê tere mero hevdû dibînin. Yanî tu nê nayê naçî tu li vêrê mayînde dimînî? Ez vira me e. Tu debara xwe bi çi dikî? Ê wele debar se heywancilix e. Heywancilix e. Mero bixebitî îdare dibe. Mero nexebitî jî nabe. Her der eynê. E ku de herî xebat e. Eynan wisa ye. Dema ku hûn heywana xweyî dikin, ji bo heywanan debara vê derê têra we heywana dike an hûn ji derve stînin? Têr nake. Em ji Diyarbekirê kay dikirin me re tînin vira datînin. Têr nake anê. Erdê Qerepungalê yanê otlaxa wê heywan ra îdarey ji elverîşliya însan ra gelira însan ra yetersiz e. Gelir tune tê de. Avên wê çawa ne? Av têrê dikin? Av jî sexintiyê îdarey. Av îdare ne. Gol hene jor in vêrima ewa wî nawîje gund. Gelir yanê ava wî xwarina wî heywan ra tenê ye. Gol li zozanên we ne? E li zozana e. Hewar hene li zozanan? E ana tarij wê derê heye. Mal tune, mal berê diçûn diskinîn, ana van salan mal naçin. Sade rêjber terin zozana diskin. Ê baş e dawiyê de çi gotinên te hene? Selam û rêz sax bin ser çava re hatine. Em spasiya te dikin em jî ji bo parvekirinê te em nasîna te pir keyfxweş bû. Ser çavêm ser sera ser çava hatine. Tu dikarî navê xwe ji min re parve bikî? Na. Navê te çi ye? Melek. Ê te got ne te got. Tu çend salî? Sekiz. Heşt salî. Ev çi be? Ev çi pevdan ket ustê xwe? Te çima kiriye ustiyê xwe? Da ku winda nebe, berze nebe. Erê. Tu ji balonê pivdankê hez dikî? Erê. Tu çiqa di piv didî? Ka piv de cayê çawa dibe? Pivkê pivkê. Ka pivkê? Ha, dema ku tu piv dikeyî tu derdixî? E. Ka pivkê? Tu çiqa mezin dikî? Gele. Ew qaska. Tu pişt re çi lê dikî? Tu çawa pê dileyîzî? Gorî dilî dilîz. Tu ba hevalê xwe filan diavêjî an tu tenê pê dileyîzî? Ez xwengê xwe. Tu ten ha tu xwengê xwe. Xwişka te kîjan e li vê derê hene? Ablayê min. Ha, ev e xwişka te ya mezin e? Ê baş e, gotinê te yê dawî hene, tu dixwazî tiştekî bibêjî? E. Lê çi bibêjî, bêje. Ez dibim tu min fam nakî hima tu bêjî ew e. Ne. Ê tamam ez spasiya te dikim. Merheba. Merheba. Tu çawa yî? Baş im. Tu çawa? Ez jî baş im, spas dikim. Navê te çi ye? Îlayda. Îlayda, wisa te du kezî ji xwe re vehûnane, tu ketiye nav hevalên xwe. Ez hatim hûn bi hev dû re hûn hemû digeriyan hewe hemiya jî cotekî keziya heye, hewe hemiya du kezî hene. Van keziya kî ji we re çêdike? Keziyên hewe kî vedihûne, ve kê ji te re çêkirine? Em çêdikin. Tu bi xwe çêdikî? E. Herê û herê. Dema ku hûn hemû hevalên xwe ji te xort û qîs hûn têne cem hevdu, hûn bi hevdu re çi dikin? Em dilîzin. Hûn kîjan lîstika dileyîzin? Ê normal saklambaç ê bêyan dilîzin. Gund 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 da jiyana gund li we xweş tê? Ê. Hûn heta ku derê diçin, hûn ku derê dileyîzin, hûn ji çi hez dikin? Em terin parqê ji parqê derbastir bin ten xwe digerin. Parqa hewe heye? E. Oo pir baş. Ev çend sal e parq heye? Heft heşt sene yek sal e. Kesî ji hewe dixwaze stranekê yan tiştekê bibêje? Ez nizanim kilama bêjim. Ka tu jî navê xwe ji me re bibêje hinekî nêzîk bibe. Ez nizanim kilama bêjim. Ey tamam tu ne mecbûr î kilaman bêjî navê xwe bibêje. Nîsanûr. Ser çavan Nîsanûr tu çawa yî tu baş î? Baş hûn çare ne? Em jî baş in spasiya we dikin. Em me dît ku hûn hemû kom bûbûn kom bûyîne me got em mîkrofona xwe dirêjî we jî bikin pişt re biçin. Eger ku tiştekî hûn dixwazin bibêjin hebe em bigirin nebe em ê biçin bikevin nava gund. Teşekkür dikim wele tiştin em bêjin dî. Baş e em jî spasiya we dikin. Em nasîna we pir keyfxweş bûn. Bi xatirê we. Merheba çawa yî? Baş im hûn? Em jî baş in, spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Navê min Îmdat e. Ser çavan Îmdat, nasîna te keyfxweş bûm. Spas ji bo ku te navê xwe ji min re parve kir. Îmdat, em dixwazin hinekî jiyana te ya vir hîn bibin. Tu jiyana xwe li gund çawa didomînî, tu bi çi ve mijûl dibî, hinekî ji me re behs bike. Ez ber golka ana malê geçirmîş dikim. Le dewar nexweş ketine. Ta hin dewar nexweş ketine wele îlaç dikin êşek pîse şape tevek. Le wan îlaç dikin axsaye. Û hîn wana dilîzin. Gund devira pir xweş e. Nihe nexweşiya şabê ketiye nav heywanê te ve dewarê te? Pir ketî. Ka min ji mazinan pirs kir yekê ev ji min re negot, te ji min re got. Ê gundê jêr jî pir pê ketî mirar bûne heyf e. Lê vira jî pê ketî nîvê pir gi heywan telef dibin bênc. Be tê te tedavîkirin dema ku ew heywan bi şabê ket yan nayê te tedavîkirin sax nabin? Sax carê dibin carê jî nabin. Dermanê te vek tam olara tune lê ew wana lê dixine ew jî dermanê başqe ye. Ew nexweşî ji ku tê ji çi çêdibe? Ji xinzîra wana çêdibe, domiza wana ji wan çêdibe ew bulaşîcî ye, pir bulaşî ye, bi bayê re tê, bi bayê re tê li pês dikeve, dewa re dikeve, pir nexweşîkî pîs e, dermanê wî jî tune. Derbazî mirovan jî dibe? Şalbon heye, parna pêrar beye wê ketibû bi mêrfa jî digirt. Ê qere ku pê ketibûn ya nexweşxanê de bûn. Wan dera bû ava anka bi însana nakeve bi mêrfa ava dewarê ava jî pir pîs e. Hema şalbon daha pîs e. Be dema ku mirov şîrê wê vedixwe, goştê wê dixwe filan mêvan bi wê ve jî nagihîje mirovan. Na mesela goştê wê anka werê şerjêkirin nayê xwarin. Ê tevek wana nayê xwarin. Wê çaxê eger ku ew nexweşî ketê û telef bûn yanî zayiyeteke mezin e. E pir mezin e. Hem heyf e jî zehmet e. Ka heyf ew qa. Hewe pazî biçûk jî heye? Mih, bizin. E ê bizin jî heye, mesela ê vana heye, ava jî qaleke bira. Ê bizina daha pîs pê dikeve. Dewar belkî ew be, hema mî wana ew pez nîvê pir gemirar dibe. Yanî heywanên mezin çêtirê xwe li ber wê nexweşiyê digirin. Zûtirê baş dibin. E. Zû baş dibin, dewar ama şalbon be daha pîs e. Mesela zû mirar dibe, digije însana, pir nexweşîkî pîs e. Kurmancî navê wî tevek e. Ha tevek e. E. Herê û herê. Be dema ku ew pas an jî dewar dikevine wê nexweşî tu jî pê ve eleqedar dibî ji bo ku tedavîkirina wan başbûna wan. E. Tabî em derman didinê. Kîjan dermana didenê, çawa pê ve eleqedar dibin? Lêa lê dixinê genellikle lêa sor tevî sîrke dikin qirqa wan. Sîrke tevî tantirotê ewa li birîna dikeve. Tevî îvo meglê dixinê carê sax dibin mesela ê gundê jêr sax bûn dîsa pê ketin mirar bûn telef bûn. Carê wer lê dixinê derzî dikim yan jî bi dewa re digirim aliyê hev dikin gundê olaraq. Mesela ê gundîkê önce wer dikin dûra tehan alî wê ew tên alî me. Wer lê dixinê fisfiska kes lê dixinê bi xortimê wan dişonê nexweşikî pir pîs e. Be da ku derbazî we nebe demê ku hûn derman dikin da ku derbazî we mirovan nebe hûn çi tedbîra digirin? Yani tedbîrê digirin de ava ava derbasî merifa nabe. Ew nexweşiya din du sal berê bû. Ew anka tune çok şikir. Ew tevekê anka heye. Ew jî derbasî însan nabe derbasî heywana dibe. Ê baş e em spas dikin ji bo parvekirinê te dawiyê de çi gotinê te hene? Na wele tune êdî spas dikim. Tu her hevî nasîna te pir keyfxweş bû. Tu jî dikarî bê xwe bidî nasîn. Merheba. Merheba. Tu çawa yî? Baş im. Hûn çawa ne? Em jî baş in. Spas. Ma tu pir dikenî? Tu baş dikî. Kend tiştekî pir baş e. Navê te çi ye? Demhat. Demhat. Navê te çi xweş e. Tu demê xwe çawa derbas dikî? Tu bi çi ve mijûl dibî? Ala topê dilîzim. Tam bêpêzom. Tu jî çiye ber pas? Eh. Tu çiye ber berxan, ber lawazan, ber mihan, ber bizinan, tu çi dinêrî? Ber goleka. Ber goleka? Eh. Çend sal e tu çiye ber goleka? Wele mehek yan tam. Eve meheke tinê te dest bi ber golikan kiriye tu çi lê din? Golek. Çi? Golek. Yê nexweş in. Ha yên kulik, lawazan. Eh. Min got ka tu bêjî, tu dibêjî ez çime ber golikan. Min xelet fam kir. Be dema ku tu çiye ber yên kulikan yan yên pazîn dewarên nexweş in an pazî nexweş e? Pes. Pazî nexweş e. Ê tam tu şivanê lawaz ayî, dibêjine wan lawaz. Eh. Ma ne lawaz in, hûn jî nabênê lawaz. Na. Hûn dibêjin kulek. Ha. Ev çend sal e tu tu li kuleka dinêrî? Salekî du sal. Salekê du sal. Dema ku mirov li ber kulekan be, da ku zarar neyê kulekan hewce ye mirov li çi baldar be? Sadece xwe didim ber boy neşe cî. Boy neşe cî. Ê ma dema ku mirov li ber diçe ew dûr dikevin ji gund? Ha? Dema ku mirov li ber kulekan nebe, ew dûr dikevin diçin cihek dî yan jî tiştek tê zararê didê? Eh. Gur. Wenda dibin gur dixwin. Ê ma gur bê tu dê çi lê bikî? Ez bikem telefon. Erê tu dê bikevî telefonê. Dawiyê de gotinê te hene? Na. Tabii. Baş e spasiya te dikim. Nas, nasîna te pir xweş, keyfxweş bû. Ya te jî. Dê bi xatirê we. Haydê. Dayê merheba. Merheba ser çava. Ser û çav neyşin. Çerê baş e. Gelek sax bî. Tu çawa yî tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî be qurban. Gelek sax bî. Dîrma we jî rind e qurban. Wiha ji ku de tênî? Wala em jêr de tên, em ji dûr tên. Ha, ser çava. Em bernameya Serhedê ne, em wisa gund gund digerin. Ha, ser çava, ser sêra. Ser û çav neyêşin, em îro jî hatine gundê we, me qesta we kiriye. Em dixwazin we jî nas bikin. Em gund nas bikin, em ji te dest pê bikin, em ewilî te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê me Gulsîmiyet. Gulsîmiyet. Ser çavan dayika Gulsîmiyet. Ser çavê te nêşî, Xwedê ji te razî be qurban. Xwedê ji te jî razî be. Ev çend sal e tu li vî gundî dijî, tu jiyaneke çawa didomînî? Ez vaye nêzikê 50 sal ye li vî gunda me, ji Qerepungal. Erê. Ez hatim li vê dêra, me ji xwe re li yayla digeriya, li pez didot, diçûm bêriyê. Em dihatin me şîrê xwe li makînê dixist. Me ji xwe re toraq tov dikir, penêr tov dikir, rûn tov dikir. Bi zara re diçûn dihatin. Xizmet bû, kar bû. Wele em tiştê wiha me dikir. Niha hûn çi dikin? Tu niha bi çi ve mijûl dibî, demê xwe bi çi derbas dikî? Ez anha jî kûtim, min qeza kir. Derbazî be. Singê min hûr bû, her du kilekê min hûr bû, qalça min hûr bûye pîlastîk aftiyê. Ez niha kûtim. Bûka min dixebite, bûka min dixebite, pêz didoşe, zarê xwe xwedî dike, xizmet û me wê bûka min dike. Tu li cem bûka xwe dimînî êdî her tişt ew dike. Ê, her tişt bûka min dike. Ê baş e. Tu hema li bina binê vê sihê ji xwe re dirûnî. Ê, ez ji xwe binê vî sihê de rûn dinêmê, ca yeka fena te were li kêleka min rûnê. Ji xwe re sibhet bikim pê re. Ji xwe re cem hev rûndinê bavo. Herê, herê. Herê. Be ji bilî wê neviyan ve filan ve tu mijûl dibî? Ê min neviyê xwe re ji qise dike, qîzê min jî heye bi qîzê xwe re jî qise dikim. Ji xwe mal da min jî. Ev çend sal e te qeza derbas kiri? Ava 11 meh ye. 11 meh. A nû ye. Eh, niha 11 meh min qeza kiriye. Xwedê silametiya te bide îşa. Xwedê razî be qurban. Niha rewşa te çawa ye? Tu baştirî bûyî? Wele niha rind e fena bêrê nene. Erê dikulim, dal li bêr min e. Niha rind e fena bêrê nene. Ê baş e îşallah tu tevahî ser xwe ve bê, çi tiştê te nemîne, tu ji berê baştirê bî. Îşallah Xwedê ji te razî be bavê min. Dayê tu hey were tu li vi gundî yanî tu keça vi gundî yan tu. Na ez aliyê Doğoyê me. Aliyê Erdogan kî. Aliyê e ez wir hatim vê dêra. Yani me xwesta me girta piyatî ser berfê girta anî vê dêra. Ez hatim vê dêra ser berfê xêlî kî haftû ser çavê me zata bira me piya kire. Ne ê xelkê erebe bû gerelix bû ê min jî gerelix tune bû. Şalpekî sor avê ser çavê min, min piyatî girt anî ser berfê. Tu pê hespan jî neanî? Na na piyatî hate ser berfê. Ê hema a kete binê çengê min em piyatî ser berfê hate. Çiqa dûrî vê derê ye? Gelek dûr e. Ê kiçê tu bûk bûyî tu çiqa tu çawa ewqas meşandî? Ê ez wextê bûk bû yek ber min de rabû malkê anî hat dawet kir û em piyatî da rê hatin. Herê û herê. Ne? Bi hingî malxwê te jî hatibû tu pir re meşiya anima gel gundiyan. Malxwe min natibû ew li vê dera bû. Me girt anî ez lê qelibî. Te dîtibû? Na wele min neytibû. Ê berê ka zava didîte? Nedidîte. Na ê berê zava te nebû. Me re danî malê kî bû te digo. Kî bû ew bû. E. Be dema ku te ewilî dîti ço xweşiya te keyfa te jê re hat yan? Na na me qe nedî. Na ne piştî te dîti. E piştê me dîti. Keyfa te pê hat, dilê te bû yan ne? Dilê me ketê îja em bi hev ez lay Mirzay li vir. Aha çû. Lê e wele de îja em bi hev li qijê me ji hev hez dikir jî zarê me jî çêbû. Çar qîz sê law çêbû. Hemî jî emir dirêj bin. A îsa 5 salê wî jî wefat kiriye. E miriye. E te jê hez kiriye niha tu bêriya wî jî dikî. E le wele me ew bêrî dike me ew bêriya mala xwe nake. Be çawa? Ne. Herê û herê. Yanî te qe nedîtî jî bû belê dema ku piştî te dîti te jê hez kir. E wele vatê min nedî jî min piştî wî jî jê hez dikir. Ê baş e qet nebe bi dilê te bûye. E le dilê me bû yekê wer bê bêjbelem bû rem bû ji dilê me re bi xwe diketî. Ya. Le. Ê baş e ê tu jî xweşikî. Dilê wî jî kete te yan? Erê le. Ew ji te hez dike? Eja wî ji min hez dike. Ca wextê mêra ji hev dilê mêra ji hev gije me ew ji hev hez dike la. Rast e rast e. Lê wextê zarê mêra çê bû me ew ji hev hez dike bavê min. Ê baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Na. Oxir be hûn ser serê min ser çavê min re hatî. Xwedê şoxla we rast bîn înşallah. Xwedê me yê wan dera jî gir bide berdanê Xwedê devê wan girê de. Merhaba, tu çawa nî tu baş î? Baş im, xweş te razî bî. Xwedê ji te jî razî be, spasiya te dikim. Navê te bi xêr? Sevda. Ser çavan hevala Sevda, em hatin wisa me tu dîtî li ber derê, me got em bên hem silavekê bidene te, em hinekê te nas jî bikin. Tu xelkê vi gundî yan ne xelkê vi gundî, tu çi dikî, bi çi ve mijûlî? Ez vî gundê, xelkê vî gundê me. Pakê heyecanlî me. Normal e. Rehet be. Wisa kam berê de çawa sibhetê dikin tenê em ê du kelama bikin, du sibhetê bikin û biçin. Ew qas e. Tu li vi gundê rûdinê? Na. Tu li ku rûdinê? Qeyserî. Qeyserî. Tu qîza gundî? Ê. Tu hatiye serdana malbata xwe? Tu salê çend ca tê? Her sal tê mê. Çend dimînî? Mehekî di meha diskine. Dema ku tu tê van der an jî dema ku tu çûyî tu bêriya van dera dikî tê aniya dayî babê xwe dikî tu li çi dizivirî hinekê ji me re behs bike. Dema ku tu tê tu çi hîs dikî? Ne tabî. Ehem bira tabî me bira bîr nakin gava tênê. Pir xweş e gava teyara me pir üzülmüş dibe. Yanî heta hefteyekî di hefte îna di etkî de dimînin. Du rayê me ew dibe alışmış dibe. Yanî pir zor e. Ev çend sal e tu çûyî? Va bû 18 sal. 18 sal e tu neelimîyî ma? Na, disa eynî ye. Ev bûna gurbetê eynî ye yanî. Mêtênê teyran eynî. Te çend zarok hene? Sê hev. Qîz, xort? Lawkî de qîz e. Emir dirêj bin. Ji te razî be. Dayî bab li vir in ne sax in? Ê. Ê li viran e. Dema ku tu têya malbaban, tu demê xwe bi çi ve derbas dikî, tu li gund çi dikî? Wele em ji xwe re digerin. Were yanî. Mirovên we, cîranên we te gazî dikin? Aha ew tênê milet tênê te re. Mew jî şa dibe. Were yanî. Ê baş em te gele negirin dawiyê de gele dawiyê de çi gotinê te hene? Na. Xwe re mêze kin, teşekkür dikim. Em jî spasiya te dikin, nasîna te keyfxweş bûm, xatirê te. Oxir be serçava. Ser û çav neyêşin spas. Merhaba dayê tu çawa nî tu baş î? Merhaba ser çava Xwedê ji te razî be. Dayê em ewlî te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Xasbike. Ser çavan dayika min. Dayê çend sala tu li gundê dijî, jiyaneke çawa te li vêrê domand? Em. Wele jiyana min hege bêjim em diçûn zozana, em diçûn bêriyê, em dihatin ji em didan diçûn bêriyê. Me nan lê dixistê, me pez didot. Ya ez pir yano ka niza bêmê çi. Me pir yano eziyet û cefa me pir diye. Heta er an jî hîna jî em divînin. Em gunda danê. Halê dî ew. Her li gund bûn an hûn derketine hatine hewe jiyaneke çawa di gund de domand, çi serpêhatiyê hewe çêbûn, tu dikarî hinekî qala van jî bikî. Halê ka e bêmê çi gunda de Me jiyan dikir, em diçûn bêriyê, em dihatin û me nan lê dixist û pale hebûn û şixul hebû, em diçûn didan diçûn bêriyê û û em malê me bihara diçû jêrê, em çûn ser pez, em dihatin, me eziyet pir didît. Ew dem li te xweş dihat an ev deme li te xweş tê? Ewelê ana wî çaxê li min xweş tê. Wekî niha. Wî çaxê daha xweş bû, em gênc bûn, em digeriyan. Hese me kar dikir, îş dikir anha jî em nikarin rê de herin. Em pîr bûne. Ya îsan berê û gênctiya wî û extiyarî yek nine. Înşallah emrê mayî di ser pên xwe bi silametî derbas bikî dayê. Tu niha bi çi ve mijûl dibî, demê xwe çawa derbas dikî, rojên te çawa diborin? Wele ka za e bê mê çi ka e. Dema ku tu rojane radibî tu sabra xwe bi çi tînî, rojê xwe bi çi derbas dikî? Ê sebra xwe em terin cînara, em tênê bûk li malê, car heye em ji xwe re cem jina rûdinênê, car heye em ji xwe re mal da rûdinênê. Êdî extiyarî ye, êdî kar û îş û bi me nabê. Wele em mal danê. Ka em bêm çi? Niha çend zarokê te li cem te mane? Yek. Me se qîza mêr kiriye. Anê di du li vir in yek cihê ye mala û ayriyê ez û bûka xwe lawikê piçûk Mûrad em cem hev in. Te lawikek tune heye? E na na sê şikir sê layê min in. Yek li Almanê anê yek jî ji min cihê ye ez û wî li vir anê. Xwedê te ra me jî van û Quranê neke. Welê dê em extiyar in ji xwe re mal dane ka ez jiyana e bêjim me em diçûn zozana em dihatin em jê hatîbûn pale hebû şixul hebû anha jî welê te yê em ji xwe re êdî mal de sikirîne em nikarin kar îş em nikarin bikin. Welê êdî Ev e ka ez bêm çi? Xwe bide nasîn. Ser çavê min re hatî, ser çavê min re hatî, ser serê min re hatî. Navê min Semra Firat e. Ez bi xwe keşka gela Xinûsê me. Li vira jiyan didim. Min wedê gelek kêfxweş bûm. Hûn çer in, hûn jî baş? Em jî dîtina te keyfxweş bûn, em spasiya te dikin, em jî baş in. Wisa me tu ji dûr ve dîtî, rûkeniya te, dilgeşiya te, em kêşane vir. Em hatin te jî wisa kuçikekî xweş te xwarina xwe dana ser me got em hinekî li gel te xeber bidin. Te got ez bûka gund me ji gundek dî hatime. Tu jiyaneke çawa li vir didomînî, tu bi çi ve mijûl dibî, jiyana te çawa derbas dibe, hinekî ji me re behsa xwe jiyana xwe û gund bike. Wele jiyana me çer e derbas be gund e, zara re uğraşmış dibe, heywan e. War jiyana me derbas dibe yanî dîsa şikir ji Xwedê re baş e îdare dike. Em Te paz heye? Ha? Pazê te heye? Na ê me dewar e. E ê me ne pez ê me dewar e. Ka tu serê pazê dikelîneyê dewara ye. Were cînarekî pe şerjê kirda min. Îja min şûştî va dem ser vay dikele. Îja niha hinek kelî ava me bîber xistiyê, pîvaz xistiyê. Aşte re bêjim ez ê hinekî me sîr nexistî sîr diximê. Sê kartolê xwe ha me gir dikim wî diximê. Ê em ê birxurekî nîska pê de kin ayranekî bidim ber em bixwin. Xelas çû. Xelas çû. Xweş got. Xweş got. Be ser tenê ne an pê jî nav da hene? Ser tenê ne an pê jî nav da hene? Ser û pê ne an ser tinê ye? Na, ser e jî lig wî ye jî. Çawa paqijkirina we çawa hinekî behsî paqijkirina we ya dibîn paqijkirina wê zehmet e. Ê paqijkirina wê gelek zehmet e. Mesela em ew dikin hinekî ava kelî karbonata xwe dixin mê. A ji te re bêjim ser avê spî spî dikele bi kerê digirim spî dikim. A dîsa tekrar dişomê. A gava temî şû dîsa îşa xwe wî te waşa wî çê hebe tevlê dike didî ser. Piştî te pê ava kelan di spî kirî tu na zûrînî. Li ser agir na zûrînî ew mûyê di filan mayê. Tişt pê ve namîne. Tu li ba nahêlî. Na ew namîne. Carekê de paqij dikî. Ew karbonat wî temîz dike fina kevka destê te dike. Bi ev kuçikê hinde xweşik, ev cihê hinde xweşik kê ji te re çêkiriye? Te ev xwe çêkiriye yan yekî dî? Wele me ava me çêkiriye, ji te re bêjim ava dev dorê jî kene û hevalên me çêkiriye. Ema em ji xwe re pê îdare dikin, gund e. Te wisa paqij çêkiriye, te cihê rûniştinê çêkiriye. Kuçikên gund ya hemûyan bi vê sîstemê hatine çêkirin. Gelek hevalên me hene eynî ne. Ewa ji te girt an te ji wan girt? Wele hema min ji wan girt, ez rast bêjim. Ê me heta niha çimkî çere bû sobe hebû min eyn sobe danîbû. Îja gava soba min qetiya xilas bû min jî anî ser soba xwe ava ser sobê min min rakir aha danî çêkir. Tu xwarina xwe tu xwarina xwe illeh li ser kuçkî çêdikî an tu ji jor ve ser tîpî jî çêdikî? Wele ser tûpê ve çênakim çer çênakim mesela rokî şilî be bager be nikaribim werîm derve mecbûr bimînim çêdikim wekî dinê na ça min jî nanê min jî Ser sobê ye ser kuçikê ama nanê kuçik, ça kuçik gelek tehm xweş e. Fîna ne ku ya tûpê yê be. Hûn dardû dardûyê vi gunde heye têra hewe dike? Hûn çi disojin? Hûn dara disojin, sergûna disojin? Berê dardorê vî gundê gelek zehf bû. Anaka orman yasax bûye. Hinekî ê eşk nav re hebin diçine miletî ne yanî ormanê ter ê şil em naçinin. Kê qedexe kiriye? Hikûmatê jî kiriye ev hevalê me jî zarîçî jî kiriye. Her du seriya de jî me re yasax qet e. Na em jê nakin. Piştî ku hewe jê nekire ew qedexe bûyî darê hewe zêdetirê bûne, daristan mezintirê bûye? Tabî mezin bûye, aha revan dev dora bibîne ormanekî gelek xweş e. Em daha hes dikin ku jê nebe. Darekî jê be canê me jê dibe. Ez bi xwe wî aliyê de wer dibêjim fikra me ew e. Ê wele. Tu jî hebî, tu da min bî. Xwin xweş ama. Gelek sax bî. Dawiyê de gotinê te hebin em hildin. Dawiya min gotinê me çi be, em dibêjin em gelê Kurd, gelê Tirk jî em bibin yek. Bira hevaltî hebe, biratî hebe, aşitî hebe, xweşî hebe, em gi serbest bin, em gi xwişk û birê hebin. Bes, êdî bes e, xwin nerije bes. Bira gele dayik çavê wan êdî şil neb. Aynen wisa ye saeta te xweş. Em spas dikin ji bo va hêviyên te yên baş û xweş jî. Em nasîna te pir keyxweş bûn. Tu her hebî. Ez gelek spas dikim hûn ji wir ser serê min, ser çavê min re hatine. Min we dît ez gelek kêfxweş bûm. Her hebin. Tu jî her hebî bi xatirê te. Her serketin jî ji boy me hemû geliya be ji boy we be. Her hevî spasiya te dikim tu hinekî li xwarina xwe binêre ez bi xwe bidim alî. Rast e. Kerek. Merheba silav rêz. Merheba xêr hatine ser çava hatine. Ser û çav neyşin em spasiya te dikin. Em dixwazin serî de ewilî te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Sayîm. Ser çavan hevalê Sayîm. Niha em ji Qerapungalê hatin, em hatine zozanê we, em hatine ser gola we. Derheqê golê de, derheqê van zozana de berfireh tu ji me re biaxivî. Me vê dere golê Xamirpêtê, pêşî de jî zozanê me yê, zozanê warê golê hê. Niha em di zozanê Xamirpêtê de ne. Zozanên Xamirpêtê jî girêdayî Qera. Qerapungalê ne. Na Xamirpêt ara te em bêjin Xinûsê û Vartoyê de ye. Baxlê em bêjin dev dorê Xamirpêtê ye Eskender heye, Qerepungal heye, Qereko heye, Korta Erebat hêla aliyê din de heye, Xinûs heye û Beranlix jî digihîje Xamirpêtê. Yanî ev cihên tu behs dikî, ev zozane yên giş hemûyan ne, hûn hemû bi hev re bi kar tînin van zozana? Zozan na em bêjin Xamirpêt navê bölgeyê. Bölgeyê em jî wê derê de zozanê heye, zozanê ereba heye li vî jorê hene. Aliyê din zozanê Qerepungalê heye. Niha di vê golê de çi feyda wê ji we çêdibe dema ku hûn heywanê xwe dînin an jî masî tê de hene yan ne? Masî hene, masî derê bihara digirin wekî din jî hinek îcare digirin tên masî jî derve de em bêjin tên digirin masî digirin yê sazan. Masiyê piçûk jî miletê gund tên digirin. Çend cureyên masiyan tê de hene? Wele masiyê reş em dibînin curekî ew em dûra jî sazan hene girin an heta deh ponzdeh kîlo jî hinek ter in. Ji derve ji bo dîtina wê ji bo ziyaretkirina wê xelk tê? Erê çevrê jî car hey têne ser golê em bêjin bo pîknîkê de tên terin. Dema ku hûn têne van dera te gotiya war hene, warê golê heye. Li wê warê hûn disekinin yan tên û diçin? Warê golê berê em bêjin em sê meha dihat pêşiya me de yan pêşiya me de zaroktiya me de em jî dihatin. Watê bavê me kalê me em bêjin sê di me sê me dihatin wê derê diman. Holê xwe çê dikirin ser wî digirtin sê çar meha diman dû re vedigeriyan gund. Anha jî na sade pezê me tê diçêre û tere. Dirûngehê te we jî li vê derê hene? Ev van dirûngeh ne, vê dera dirûngehê Qerepungan e yê me ne. Li he jî didirûn? Erê van erazî aliyê jêr erazî em didirûn e didirûn. Herê û herê. We got ku li vê derê ev gole bi nav û deng e heta bûye mijara strana jî ya dengbêjiyê jî. Ez bawer im di strana kê de derbas dibû? Ya Şakîro de. Erê strana Şakîro de behsa vê golê dike. Rastî dema ku em ewilî hatin me dîti em jî jê mana matbayî lawîniya wê ji xweşikiya wê em mana matbayî matmayî. Niha ev gole çiqa mezin e. Ji ça bibêjim goleke yan du gol in. Daha bi gola em jî gola piçûk eva hene ye gola piçûk em divê ava wî bawekî şîn e avekî zelal e. Kûrbûna wî heman texmîna 50 metre heye. Kûrê ya din gorayên divê 12 metre ya mezin. Ya mezin qasê sê dora qasê eva piçûk e. Heta ku derê ev gole diçe? Vira serê hanê digire tere aliyê Eskender em jê re dibêjin. Heta Eskender tere. Ava wî jî tere Muradê zaten. Tere ser çemê Muradê. Ava gola mezin. Ya biçûk tere ser gola mezin ya mezin jî dikişe nav Eskender em bêjin Kêranlik re dirba re tere ser Muradê. Ev gola ava xwe ji ku digire? Ji bin de derdikeve yan ava berfran e ya kahniyan e li vir kom dibe? Ava berfran e hem jî hema cihê xwe de ye. Yani kanî manî ser tin in. Ya gola piçûk av kanî ser tin in. Cihê xwe de ye. Cihê xwe de ye. Yanî dema ku tu ji xwe li vir mezin bûyî, biçûkatiya xwe de li vir î, ev gole zêde bûye, kêm bûye an te dîti hita niha wek xwe maye? Kêmbûn û zêdebûna wî car heye Pênc metre, şeş metre dikişe dîsa jî tê yana zêde kêm nabe. Yanî ji berê heta niha xwe parastiye wisa ew qas paş ve nekêşaye. Tune be parîkî dikişe. Havekî kenarê wî de. Wekî din hema yek. Kûrbûna wî, em bêjin ava wî yek. Ê baş em spasiya te dikin ji bo parvekirinê te. Em jî xêr hatine ser çava.